Her dem û hemû demên we xweş bin temaşevanên hêja ji bernameya Rojava Rêveberiya Xweser em bi pêşberî we ne. Temaşevanên me mijara xeleka me ya vê carê jî li ser girîngtirîn kar û xebatên Desteya Kar û Barê Civakî û Kedkaran di Rêveberiya Xweser de ye. Xebatên desteyê çawa dimeşe, çend beş girêdayî Desteya Kar û Barê Civakî ye. Bi hatina demsala zivistanê re rewşa kampan li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê çawa ye? Li herêmê çend kamp hene zehmetiyên ku rastî desteyê tê çi ye? Ez ê mijara xwe ya îro bi cigirê Desteya Karûbarê Civakî û Kedkaran di Rêveberiya Xweser de a herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Birêz Beha Elî re nîqaş bikim. Birêz Beha, Em xêrhatina te dikin ku tu îro bûyî mîvanê me. Spas, ez jî xêrhatina we dikim. Gelek spas. Belê birêz, ez dixwazim destpêkê tu ji me re behsa kar û xebatên Desteya Kar û Barê Civakî bikî. Çend beş girêdayî desteyê ne? Temam. Destpêkê bi xêr hatin. Sax bî. Wek Desteya Kar û Barê Civakî ya Bakur û Rojhilatê Sûrî tevî deste û yê girêdayî desteya me li kantonan Deste ji gelek ofîs û beş pêk tê û ser gelek karan disekinê. Mesela girêdayî desteya me kar û barê koçberan heye. Kar û barê kesên xwediyên pêdiviyên taybet, kesên astengdar hene. Ofîsa kar cihê ku kes navê xwe lê dinivîsîne ji bo kar girêdayî me heye û her wiha karnedînê ew jî girêdayî desteya me hene. De em karin ofîs ofîs ji we re şîrove bikin. Niha giringtirîn kar û barê ê li ser milê desteya kar û barê civakî û erkê mezin ew kar û barê koçberan e. Desteyeke me yê fermî heye, desteya kar û barê koçberan ew li ser kampan, ser kesê koçber çi di hundirê kampan de, çi li derve sekinê, çi pdv wan bê peyda dike, çi ji alî Rêveberiya Xweser de yan jî bi destekdayîna rêxistinên navnetewî yên mirovî. Hem yên li hundir kar dikin hem jî yên ê em bê navnetewî ji derve de hatî. Hêjmara kampan li herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî kampê mê fermî 10 kamp in. Li kantona gî belav dibin. Kantona Tabqayê hene, li kantona Reqa, li kantona Dêrazorê û li kantona Cezîrê. Ê fermî li van deran belav dibin. Her wiha bi dehan jî kampên me ê ne fermî hene. Bi hezaran xelk tê de dimînê. Destekdayîna ji va kampan re ji alî Rêveberiya Xweser de jî heye wek nan, av, pêdivîne dînê yanî gor derfet û şert û mercên her herêmekê. Tevî wê destekdayîn yan jî erkê herî giran li ser rêxistinên navnetewî yên mirovî li ser wan dikeve ku ew destekdayîn bidin van kesên koçber. Çi xelkê me yê bi zorê hatî koçberkirin, xelkê Efrînê yê Şehba, xelkê Girê Spî yê Serêkaniyê ya Lî Til Temir û çi jî xelkê ji hundirê Sûrî de koçberî cem me bûyî û xelkê ji derve de meselen kesine Iraqî hene li Kampa Erîşa hene, li kampa Hol hene, li kampa Newroz hene ya Roj hene. Vana piranî destekdayîna wan ji ew ê de tê ji rêxistinên navnetewî, ji mufewadiyê de, ji UNICEF de ji wan de destekdayîn tê. Lê pêdivî pir in û bar giran e. Yanî tevî destekdayîna rêxistinên navnetewî û tevî destekdayîna rêveberiya xweser lê hema nagê astê tiştê ku gerek. Yanî tu çiqas destek bidî her wiha kê her tim kêmasî hebin. Belê. Belê birêz em dibînin hûn wek deste gelek serdanên we li kampan hene. Rewşên wan çawa ye? Rewşa koçberan çawa ye? Zehmetiyên bîtir ku ewna dibînin çi ye? Niha bi rastî piştî em bên ketina rejîma Esed û gelek rêxistinên navnetewî ku berê xwe dan hundirê Sûrî, li vê derê valatî pir çêbû. Xizmetên ku rêxistinan ji kampan re yan jî ji kesê koçber re çi li kampan çi li dervê kampan dikirî ewa xizmeta wan pir kêm bû. Piranî karê xwe derbasî hundirê Sûrî kirin. Yanî kampe pir rewşeke niha yanî derbas bin rewşeke zehmet e. Ji ber zivistan Taybet jî demsala zivistanê li pêş me ye. Pêdivî pir zêde gelek hene. Taybet jî kampên me yê yê koçberê me Waşûkanî yê Serêkaniyê. Yê kampa Girê Spî vana pêdiviyê wan pir zêde ne. Koçberên me her wiha yê Efrînê yê li Reqa, Tebqa, li Hesekê dimînin evana taybet li dervî kampên fermî ne. Destekdayîna van ji yê kampê fermî pir kêmtir e. Yanî rêxistinên navnetewî tevî bangê me hertim ji wan re, tevî têkiliyê me û nûşikandinê me bi wan re lê destekdayîn ji van re pir kêm e. Belê birêz Beha te anî ziman piştî ketina ango xwendina rejîma Be'es rewşa koçberan ango hejmara koçberan gelo zêde bûye an kêm bûye? Niha piştî ketina rejîma Esed her wiha di dîroka 23 yekan 2025 wek desteya karûbarê civakî û kedkaran me beyanek derxist ku em amade ne û alîkar in ji çi kesê ku dixwaze vegerê xelkê hundirê Sûrî û em ê destek jî bidin wan bi wan re alîkar bine. Li gor wê beyanê pir kes, pir malbat bi sedan hezaran malbat ji kampan derketin, berê xwe dan vegeriyan, berê xwe dan hundirê Sûriyê vegeriyan cî warê xwe. Destpêkê derketin pir bû. Ji kampa Mehmûdlî derketin, ji ya Holê derketin, Erîşa, Ebû Xeşeb berê xwe dan her kesî berê xwe de cî warê xwe çi em bên li alî Dêrezorê, li Helebê, li Humus, Hema. Lê pişt re kêm bû derketina vegera milet. Çima? Ji ber xelk vegeriya wê derê xizmetwezarî tiştek tune. Ewlehî tune. Ne kehrebe, ne yanî pêdiviyên jiyanê li wê derê pir kêm bûn û xizmetê ê rêxistinên navnetewî jî li wir tune bû. Her wiha rejîma nû jî xwedî li wan derneket. Belkî pir malbat nida vegeriyan, zîvirîn vegeriyan hatine vê derê, vegeriyana kampan û yê li vê derê jî êdî derketin kêm bû. Birêz, gelo rewşa xwendinê li kampan çawa ye? Gelek zarok, bi hezaran zarok hene. Yanî rewşê tu çawa dibînî? Niha di hundir kampên fermî de xwendin berdewam e. Belê. Belkî do me çû serdana kampekê kir, taybet serdana mekteban jî kir. Belê. Her kampekê fermî de gelek mekteb hene. Hinek di bin siya Rêveberiya Xweser de kar dikin, hinek di bin siya UNICEF de kar dikin. Yanî her ciyek û gor şert û mercên wê. Yanî rewş çê xerab di kampê fermî de baş e. Lê hema di kampê yê ne fermî de Li wê derê zehmetî gelek e ji ber cihê taybet tune ne yan jî kombûna wan li hevdin ne ta ne ne gî li cîkî ne derbider in belawela ne li 40 bajaran 40 gundan 40 çolê ne zehmetî di alî koçberên nê kampê fermî de heye. Belê te di axaftina xwe de behsa nivîsgeha kesên xwedî pêdiviyên taybet, Zewî Îhtiyacat El Xasa. Gelo çend nivîsgehên xwe hene, rewşa kesên astengdar çawa ye? Derbarî kesên xwedî pêdiviyên taybet, kesên astengdar, Li her herêmeke me nivîsgeha me girêdayî vê beşê heye. Tevî wê belkî yan mekteb yan merkez ne ku pêdî ew ne yan jî destek ne didin van fiyetê hene. Mesela li Cezîra di merkezê me hene yên em bên tiştên terfîhî teqdîm dikin, tiştên te'lîmî, xedemat, destek dayînan didin. Her wiha li kantona Kobanê de tevî mekteb ofîsa karûbarê ê astengdaran dîsa merkezekî me heye. Ew jî destekdayînên em bên bi erebî dibê îlac fîzyayî didê û tevî destekdayînên pêdiviyên ê alîkariyê ji van kesan re destekdayînên madî didê ji kesê nexweş re. Her wiha li Reqayê jî Mektebekê pir mezin heye bi navê Mekteba Şehîd Beşîr Fêsel. Ew jî di yanî xizmetê ew ê dide ê xwandinê. Kesên hane ku li cem wan axaftin giran e yan pir zehmet e, dest berî mektebê wan bi wan re mijûl dibe, wan fêrî xwandinê û şûrê dike. Pişt re ji bo ku ewna derbasa mekteban bin bi sedan endamê xwe hene, şagirtê xwe hene. Dervey wê wek em jî wek deste û wek em bên desteyê me kantonan jî ji bo vê beşê em destekdayînên hem yê madî didin wek kesên em bên belkî halat nehebin nexweş bin ew bin bi wan re dibin alîkar yan jî zarokên ku pêdivî wan ji ewan re hene semayê guhiyan re. Çi em bên koçberê me ê Efrînê, yê Serêkanê, yê Girê Spî, çi xelkê dîn yê zêde pêwîst yê rewşê wan tişkî zehmet bê em ji wan re dîsa alîkar yanî belkî îsal nêzî 100 semaî li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê em bûn alîkar me ji zarokan re siwar kir. Gelo rêxistin alîkariya kesên xwedî pêdiviyên taybet nake rêxistinên herêmî ya navdewletî? Niha rêxistin belkî berê dema ku rêxistin li vir pir bûn yani destek hebû kêm zêde her kantonekê bi rengekî bi kantone destekê xwe zêde bûn kantone kêm bûn lê piştî ketina rejîma Esed wek me gotî piraniya rêxistinên mirovî berê xwe dan hundirê Sûrê destekê wan li vê derê pir kêm bû ji derva de destek ji wan re kêm tê û ji berê de jî va fiyeta yanî tişkî mehrûm bû ji alî rêxistinên mirovî de destek jê re kêm bû destekê heyî jî têre gişkiyan nakir niha jî zaten destek pir kêm bû ne wek berê ye yanî tikê bê ji berê de kesên astengdar yanî para wan ji em bên ji alîkariyên dihatî ji kesê din kêmtir bû. Belê, belê birêz keç û xortên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê behsa bêkariyê dikin. Yanî kar gelek kêm e. Hûn wek deste bersiva ciwanan çawa didî? Niha di vî beşî taybeta wek desteya karûbarê civakî em kanin rexnedayîna xwe bidin. Belê. Ji ber bi rastî yanî zorlemak di vê mijarê de heye. Belkî li her herêmekê, li her bajarekî nivîsgeha me heye ji bo navê xelkê binivîsîne ji bo peydakirina kar lê nagê astê em bên wek bi erebî dibê telbiyetil hac. Yanî tiştên tê xwastin em nikarin peyda bikin. Hêjmara gel pir e, keç û xort hêjmar ro bi ro zêde kesê li kar digerê hêjmar pir in. Li hember wê karê ku gerek peyda bibe kar kêm e hûn zanin em hertim dorpêçkirî ne. Ewqas meabir li me hatin girtin. Mesela wek dibên kirîn û firotina ya hundir û derva hate sekinandin. Vagî zorê li peydakirina kar dike. Yanî taybet kar gişkî ne em bên di hundirê rêveberiya xweser tenê de tê peydakirin. Karên em bên şirket jî hene, rêxistinên mirovî hene, cihetên dîn hene. Piranî rêxistinên mirovî derketin çûn, endamên wan hatin sekinandin, piranî şîrketê ku kar dikirin piştî tengkirin û girtina riyan li Herêma Bakur Rojhilatê Sûrê endamên wan bêkar man. Bi rastî di vî alî de zehmetiyeke mezin em dikişînin. Wek me gotî em rexnedayîna xwe didin ji ber tiştê ku tê xwastin em nikarin bi wî astî gên. Tevî wê nêv têne nivîsandin, qendî ku derfet heye meselen kar tê peydakirin belkî îsal zêdeyî 3000 nav li hemû kantonan hate nivîsandin. Tenê nêzî 1956 em bên derfetê kar di riya nivîsgehê me re hat peyda kirin. Her wiha di derveyî nivîsgehan re em bên karên ê xas hene, karên taybet hene, em bên gelek rêxistinên mirovî di riya îlanatan re ew dikin. Kar derfetên ên kar derveyî ên nivîsgehê me re ew jî hebûn. Birêz Beha ji bûna xwendekarên ku ji zanîngehan tên dereçûn yanî xerc dibin. Gelo hûn ê ev xwendekar çawa wê bi cih bibin? Yanî wek nêrîna te? Wek desteya karûbarê civakî taybet ji bo em bên ew hevalên me ku ji nivîs ji zanîngehan zanîn wek desteya karûbarê civakî yanî em bên ew hevalên me ku ji zanîngehê me derdikevin dawê de belkî me dî berî du rojan sê rojan li Kobanê hêjmarekê mezin derçû. Wek deste nêrîna me pêşerojê ji van re ku belkî yanî em taybetmendî bidin van çi derfetê hebe eger di nav wan de kesên jê re pispor jê re hebin em wan pêş de bidin berî kesên dînê ji ber ewna pêşeroja vê herêmê ne hem ji zanîngehê me derçûne û zanîngehê rêveberiya xweser de xwendine gerek destek û destekdayîn ji wan re hebe û taybetmendî ji bo wan bê berî gişkî. Birêz Beha beriya. Sal nîvekê we kongrek girêdayî Desteya Karûbar û Civakî bû we li dar xist. Ji bo kesê astengdar we kertne ji wan re çêkiribû. Gelo ev proje gihîşte çi astê? Rast e berî wek te gotî belkî berî sal nîvekê bê kongrak me li dar xist girêdayî kesên astengdar kesî xwedî pêdiviyên taybet bûn. Di hundirê wê kongreyê de wek nêrîn wek biryar hat girtin ku gerek ji vê beşê re van beşan re ew bê çêkirin, zagoneke taybet bi wan bê çêkirin. Ji bo mafê wan biparêze, ji bo destek bide wan, ji bo çi karûbarê girêdayî wan hê birêxistin bike. Her wiha ya din jî ji bo meselen em dibên bîtaqat ê zewîl îhtiyacat. Ew kertê wek nasnameyê girêdayî wan yên li em bên kantonê me giyan bibe yek reng û yek tiştê bê nivîsandin wek erebî dibê tewhîd bibe ji bo şaştî û wendabûn û ew çênebê. Piştî wê her wiha me dest destpêkê bi dest ew ê kir, dest bi çêkirina zagonekê girêdayî vê beşê kir. Belkî bû saleke em li ser kar dikin, bi alîkariya rêxistinên ê girêdayî vê beşê, bi alîkariyan kesên em bên teknoqrat, kesên astengdar bûn alîkar bi me re, bi alîkariya desteyên me yên yê kantonan, dawê berî çend mehan em gihîştine Encama wê zagonê me reşnivîsek hazir kir qedand, me şand ji Encûmena Zagonsaz re yan Meclis El Am niha li pêş wana ye heyanî ku bê erêkirin yan jî bê destpêkê bê nihêrandin, guhertinek yan tiştek sererastkirinek tê de çêbê, pişt re bê erêkirin. Piştî wê gerek em derbase qonaxa dîn bin. Qonaxa ku em ser berê de şixuliyan mesela Tewhîd El Bîtaqat. Em li ser wê şixuliyan, me wek dibê nemûze çê kiriye li herêman gişkî muwehed e, belkî hinek herêmên me dest pê kirin derxistin jî. Yanî bi sedan ew bîtaqanan teslîmî kesî astengdar kirin gor em bên tiştê ku tê de tê xwastin ew melûmatê gerek tê de bêne nivîsandin. Hinek herêmên me hîn dest pê nekirine gor şert û mercên wan gor rewşa wan lê hema wek em bên nemûzec hazir e. Gerek piştî ku zagon derkeve yekser dest pê bibe ew bîtaqana ji nû ve çi kesê astengdar hê serdana kar ew ê bikin ofîsê me yê astengdaran bikin li ber wê em bên komîtakê me tenduristî heye ji bo ji çend toxtoran pêk tê ji bo rewşa wan belî bike em bên beşên astengdaran gelek in ji ber ji bo wan beşan ji hevdu belî bike her beşek cuda cuda bê nivîsandin ji wan re bîtaqe derkeve ji piştre îca em derbasî qonaxa siyan bibin ew jî ew bîtaqana ka wê ew ê xwe çi bin berhemê van bîtaqan çi bin siba mesela em ji yekî astengdar re bê were ka em bîtaqê bidin te wê bê temam vê bîtaqê ka berhema xwe çi ye wê çi em bê nehvêl me bikî. Belê. Ew jî dîsa belkî me hinek saziyan re nîqaş kirî. Di zagona me de hê meseleyên dibên îfaat derîbiyê hene. Em bên yan jî îfaat ê çi girêdayî rêveberiya xweser bê. Dema ku yekî astengdar dixwaze projeyekê veke yan jî here çi em bên karekî xwe hê li saziyan bimeşîne te dî pir caran ew hene. Navê xwe çi rusûm hene, daraîb hene, tişt hene evana gişkî jên bê îfakirin kesên astengdar. Ji alî gumrigê de belkî di zagunê de heye, zaguna gumrigê de heye, çi kesê astengdar bê ku kanibê ji derve de erebakê gor astengdariya wî hatibê guhertin û tedîlkirin wînê ew ya ji wê gumrigê efû dibe ew ereba bê gumrig derbas dibe vê derê. Her wiha di alî em bên Muwaselat el ame jî re dibêjin. Ew jî ji rusûmê wayî bê îfa kirin û rusûmê tibî yanî pir beş hene wê ew ya li wan faydê bike. Birêz Beha ji xwe berê we gelek alîkarî yanî meûnat li gel kesên ku madiyeta wan gelek kêm be we belav dikir. Gelo niha çawa ye rewş? Hûn ferq û cudahî berê û niha çawa ye? Bi rastî yanî guhertin pir çêbû. Belkî berê berî ketina rejîma Esed me wek gotî rêxistinên navnetewî li vir gelek bûn. Pir destek di riya wan re dihat, destekên em bên lojistî yan jî yê madî yan jî gelek curên destekdayînê ji kesên em ê rewşa wan ne baş re hebû. Di riya me re bi tensîq bi rêxistinên ê mirovî re yan jî gelek destek wek deste me dida, desteyên me yên kantonan didan. Lê bi rastî piştî ketina rejîmê pir guhertin çêbû. Hem gelek em bên rêxistinên mirovî yê girêdayî rejîmê bû, destek ji wan re ji saziyên navnetewî de dihat derbasî Sûriyê gişkî hat dihat belakirin. Yek jî herêma me bû. Yanî mehane çel 50,000 em bên par dihat li herêman dihat belakirin ew ya pir kêm bû. Yanî 60% jî kêm bû. Ne bes e pişt re hat yanî pir lewazkirin ji alî rejîma neda. Belkî niha rê hatine girtine, astengî ji wan re tê çêkirin. Yanî bi rojan belkî ew barên ê alîkariyan li ser ew ê wan bendê wan tên sekinandin. Zanî rewşa germê, havînê heyanî bi rojan sekinê derbas dibe. Ard e, xwarin e, filanekî xerab dibe. Yanî pir mînak jî me re derbas bûn. Lê wek deste û bi hevkariya desteyên me yên kantonan gor em bên mîzanî dest me da, gor derfetê ku em kanin em destek didin. Taybet kesê em bê zêde mihtac yan jî pir ew hene halat ne ê nexweşiyê hene. Kesên nexweş pêwîstiyê wan bi emeliyatekê heye, kesê nexweşiyê xerab heye. Em destek didin wan kesan, belkî îsal zêdeyî 200 kesî me wek deste, desteyê Bakur Rojhilatê Sûriyê me destek daye wan. Her wiha desteyên me yê herêman ew jî didin. Tevî têkiliyên me bi rêxistinên mirovî re heye, ew jî tê belavkirin. Yanî di çar pênc meha 4 û 5 û 6 de Her wiha kelek wê destek ji alî rêxistinên mirovî de heye. Belkî berê pir kêmtir e lê hema dîsa heye. Hinek yekser ewna bi xwe bela dikin, tensîq bi me re. Hinek em wan tev bela dikin. Meselan di belkî destpêka ketina rejîmê de tişkî pir lewazî çêbû. Pişt re piştî sê çar mehan berdewam bû. Meselan ji em bê mehê çaran hetanî mehekê berê Zêdeyî 21,000 parên alîkariyên lojistî li herêman hat belakirin. Ew jî her wiha ew yanî em bên meayîrê wan ro bi ro teng dibin. Tê yanî ji bo kesên zêde yê pêdiviyê wan heye zêde bi hacet ew na bên istihdafkirin ji wan re bê pêşkêşkirin û alîkarîna. Gelo hûn meh meh didin li tenê? Niha belkî me got ew alîkariyên ji diriya ew ê re saziyên navnetewî diriya rêxistinê girêdayî Şamê re dihatin, ewana meh meh dihatin. Lê hema ne heman kesan re meh meh tê dayîn. Mehane belkî hinek nav têne guhertin. Kes ne meselen tê ji wan re tê pêşkêşkirin piştî mehek dide kes ne ji wan zêde hacetir werine serdanê bikin yan jî bê naskirin. Îcar nêv belkî hinek têne guherandin, hinek mehane dihat dayîn. Ewaya pir kêm bû. Ema rêxistinên dînê na ne meh meh. Belkî ji wan re projak tê meselen çend meh li ser hev in. Du meh, şeş meh, kêmtir e, zêdetir e. Ew na wê demê bi hevkariya me yan jî piştî ku em erêkirinê didin wan, teqîma xwe çêdikin, navne xwe tehdîd dikin, didin wan. Birêz Beha, Navenda Lênêrîna Civakî Merkez Rîayê El Îctîmaîyê, ev navend li kê derê hene yanî li kantonan gelo hene û karê wan çawa ye? Niha va navendna em jê dibên Merakez Rîayê El Îctîmaîyê. Evana taybet girêdayî beşê ew kar û barên kesê ku ji holê vedigerin. Belê. Piranî wan jin in zarok in ku vedigerin bajarên ê herêma Bakur Rojhilatê Sûrî kar û barê wan re dibe. Çi xizmetek ji wan re lazim bê yan jî çi karek ji wan re gerek bê dikê. Va navendana ya herêmê me ê Reqa heye, li Dêrê di navendê me hene, li Tebqayê heye, li Hesekê me nû çêkiriye. Va navendana bi hevkariya rêxistinên navnetewî erkê mezin ew yan armanca ku ew dixwazin pêk bînin, ew kesên ku ji holê vedigerine van herêman belkî bi salan di holê de mane, ew fikr û ramanê wan ew ê em bên eşk dixwazin wan nida tevlî vê civakê bikin yan jî civakê bi wan bidin naskirin. wan bi civakê bidin naskirin ku ji bo ew civakê civak ji nida wan qebûl bike ji ber ewana piranî malbatê em bên yê çetan bûn. Belê. Civak wan qebûl nake belkî kes ne nas dikin bavê wan yan jî kesê wan kes ne zirar li civakê kiribin civak îro malbatê wî qebûl nake. Di vir de erkê me wek di riya wan navendan re ku em wê em bên wa valahiya di navbera van malbatan û civakê de rakin wan nêzî hev dibînin wek bi erebî dibê demc el-aîdîn min el-muxeyyem el-hol fi el-mujtema el-mudîf. Belê yanî gelo wek nêrîna te ti guhertin di wan kesan de bi taybet jinan de çêbiye? Erê yanî helbet guhertin çêdibe belkî bo sê çar sal in em ser vê projeyê dişixulin. Destpêkê kesê dihatî belkî nedixwastin serdana navendê me bikin. Berî navendan me diçû serdana wan dikir di riya desteyê me yê kantona re diçûn serdana mal mal dikirin. Mesela destpêka dihatin çi qeydkirina wan di komînan de, meseleyê derxistina nan, qeydkirina wan di em bên ji bo nifûsan, ji bo mekteban zarokên wan qeyd kin, derbasbûna xwendinê pir girtî bûn ji vî alî de. Nêzî kesî nediçûn, ji malê xwe dernediketin. Dema ku hevalê me diçûne derê wan, derî ji wan re venedikirin, qebûl nedikirin. Lê ku piştî va projena hat pêşkêşkirin, yanî helbet di riya projene re wan bi hev re derbasî wan navendan dikin, kes ne ji em bên ji civakê û kes ne ji va kesê ku ji kampê vegeriyayî bi hev re wan fêrî tişt ne dikin, ro bi ro mehek du meh sê meh êdî ew jî rehet rehet li vê civakê vedigerin, em bên ew fikr û ramanên wan têne guhertin, gelek ji wan em bên ew cilê reş çekirin, vegeriyan tevlî civakê bûn, tevlî kar bûn. Niha di hundir navenda de meselen pir projan pêşkêş dikin, berî çend rojan ewa wan hebû projokê wan ew çi pêdî ew ê çê tiştê emel yedewî dibêjin tiştê destan karê destan wan çêkirî pêşkêş kirin meselen ji wan re ew tên çêkirin. Her çend kesan re di min grûpek ji wan re perwerdeyên ji bo wan fêrî karekî bikin. Min çi karê kofêrê bê yan jî yê xeyatê bê yan jî yê çêkirina şîraniyê bê tiştê bi vî rengî ewana bi mehan tên fêrkirin pişt re destekek jî ji wan re tê dayîn ji bo ew xwe bi rê bixin yek ji xwe re dikanê vekê yan di mala xwe de werşakê xiyatê vekê tiştekî vekê bi vî rengî kar li ser wan tê kirin ji bo tevlîbûna wan ji vê civakê re û qebûlbûna wan û civakê ji hev dire. Birêz Baha te anî ziman ku kes nehene malbat wan qebûl nake. Gelo çarenûsa wan wê çawa be? Yanî di vir de ne malbata wan wan qebûl nake. Yan civak wan. Civak, malbatên derdorê wan qebûl nakin belkî. Çareseriya wan di riya van navendan re. Dema ku werin navendan tiştên nû ji wan re bêne pêşkêşkirin, ew û kesên wan malbatê ku wan qebûl nake bi hev re derbasî perwerdakê yên karekî bûn, bi hev re bûn alîkar di wan werşeyan de karek bi hev re kirin, wê demê rehet rehet her du halî hevdi nas dikin, nêzî hevdi tên, ew em bê eşkiya di him Ji halî civakê de hem ji halî wan de ro bi ro kêm dibe. Birêz Beha ji bo koçberên ku li dibistanan bi cih bûne, dibistan jî ji xwe hatin girtin. Gelo tu projeyên Desteya Kar û Barê Civakî heye ji bo ku cihekî ji va koçberan re peyda bike wek kampek û yanî? Belê bi rastî yanî va mijareke pir girîng e. Yanî li pêş me bû wek bendekî. Ji alîkî de kesên koçber em mecbûr xwedî li wan deke wek rêveberiya xweser. Belê. Yanî belkî du car û sê car koçber bûne. Ji alî dîn de jî wek civak zarokên vê civakê ew jî xwedî maf in ku ji mektebê û ji xwendinê qut nebin. Belê. Ser vî esasî wek rêveberiya xweser û desteya kar û barê civakî Belkî di va dema dawiyê de me dest bi projakê kir ji bo em mekteban boş bikin, vala bikin û zarok jî vegerin xwendina xwe ji xwendinê qut nebin. Taybet li em bê li herêma Tabqa, Reqa, Hesekê ji ber piraniya koçberan li van herêman diman. Ji bo wê belkî zêdeyî mehnîvekê bê me dest bi proja ferekirina kampan kirê. Çi li em bên kampên Koçberên Efrînê û Şehbayê li Tebqa, çi li kampên Waşûkanî, Serêkaniyê, li Heseka, li wan deran, çi em bê navendine dîn ji wan re bên hazirkirin ji bo ew. Koçberên ku di hundir mekteban de dimînin derbasî van cihê nibin û mekteb bên valakirin ji bo zarok derbasî mektebê bin. Yanî bi demê herî nêz kar berdewam e. 24 saetan kar nesekinî û hîn jî berdewam e ji bo valakirina mekteban û derbaskirina van koçberan ji cihê nû re. Birêz Baha te anî ziman ku divê yanî projeyek we heye ku hûn kampan fere bikin. Çima yanî ev koçber venakirine cihê xwe yanî hûn ê çima kampan fere bikine? Niha belkî her kes ser ragandînê dibînê têkiliyên di navbera Rêveberiya Xweser û rejîma Şamê niha de Yanî em bên mijara sereke vegera koçberan ji em bên ji warên xwe re yan jî ji bajarê xwe re herêmê xwe re. Yanî ew mijara herî sereke ku berî gî tê nîqaşkirin. Lê heta niha em bên ti yan jî ti encam nehatî derxistine. Belkî ewna car caran soz didin lê hema heta niha belkî car caran malbat ne serê xwe vedigerin. Va em li Efrînê rojane dibînin xelk tên kuştin, xelk tên talankirin yanî zehmetiyeke mezin dikişînin. Em bên ewlehiyeke ji bo vegerê tune, tenê sozên devkî ne carna xwe ji ber wan sozan jî ba didin. Heyanî lihevkirineke fermî çênebe bi em bên bi sayeke navnetewî ku va kesana vegerin herêmê xwe bi rengekî ewle malê wan e ku niha ji alî çetan de hatî desteserkirin bên vegerandin, erd û milkê wan ku dest dayî ser bên vegerandin, ew çeteyên di wir de ku bên derxistin yê ji derveyî herêmê çûne dest dane ser mal û milkê koçberên me, ewana heta neyên derxistin, em bên rewşeke aram li wan herêman çênebe van kesana veger wê zehmet be. Kengî em bên lihevkirinek çêbû, riya ke wek çareseriyê hate çêkirin, ew şert û mercê me gotî li wir çi li Serêkanî, li Girê Spî, li Efrînê pêk hatin û vegera wan kesan bi bi rengekî aramî çêbû her wiha wê her kes vegerê cî xwe. Birêz Beha, zehmetiyên ku rastî we tên çi ne? Niha wek desteya kar û barê civakî belkî em tim dibêjin. Desteya me bi xwe cihê zehmetiyan û em bên beşên zehmet çi koçber, çi yê astengdar, çi kesên bêkar ku li kar digerin yanî deste bi xwe rast e. Cihê gilî û gazincan e. Lê qendî em kanin di riya desteyên xwe re kar tê kirin tevî wê her tim zehmetî heye. Tu çiqas bikî nekî tu nikarî gor tê xwestin bikî. Taybet zehmetiya mezin di alî koçberan û taybet di kampan de heye. Ji ber destekdayînan maf rêxistinên mafê mirovî pir kêm bû dema dawî de û em ber bi werza zivistanê jî darine yanî Pêwîstiyên yê herî girîng di alî em bên tenduristî de gerek in. Gelek kampên me hene ew rêxistin jê derketin. Ew û destekdayînên yê tenduristî çi ji alî em îyada, tixtor, derman vala bûn. Belkî Hîva Sor yan jî desteya tenduristî di riya Hîva Sor û bi hevkarî hev destek didin lê hema nagê astê tiştê gerek. Yanî sereke di alî tenduristî de zehmetî heye ya dîn di alî em bên xizmetwezariya li hundir kampan çi meselê av, enerjî, serf sihî ew jî zehmetî pir çêdibe. Kamp nehene bi salan in, jê re nûkirina pir tiştan gerek e ew jî wek deste yanî barekî pir giran e ser milê me belkî em gişkî nikanbin. Di vir de jî yanî wek deste em banga xwe ji nida ji rêxistinên navnetewî re dikin ku yanî ji nida balê bidin va kampên li herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî destek ji bo wan bidin. Belkî ne em, ne rêxistinên navnetewî, ne ew kesê kampan de dixwazin ku va kampana bimînin demeke dirêj. Lê rewşekê ne bi dest çareserî niha tinê ne bi dest me ye. Gerek em niha jiyanekê yanî herî kêm yanî jiyanekê ku bi keramet bê ji wan re li wir bê çêkirin heyanî bigên astekî her kes kanibe vegerê cî warê xwe. Belê birêz ez ê pirsa xwe ya dawiyê ji te pirs bikim ji bo pêşxistina xebatên Desteya Karûbarê Civakî û Kedkaran plansaziyên we yê demê pêş çi ye? Wek Desteya Karûbarê Civakî wek me gotî niha plansaziyê me ku em çi beşê me di Kurd de kêmasî yan jî zeîftî heye. Di riya zagonê ni re, di riya biryaran re, di riya perwerdan re hem em hevalê xwe hem jî endamê xwe hem xwe bi xwe tevlî perwerdan bin xwe pêş xin, zanistî zêde bikin û di hindir wê de jî çi ofîsê girêdayî me hene em wan pêş bixin ji bo em bên karê xwe bi rengekî pispor bi ser bikin û çi destekdayînê bê xwestin jî em pêşkêş bikin. Birêz Beha, em gelek spasiya te dikin ku tu îro bûyî mîvanê Rojava TV. Spas, ez jî spasiya we dikim ji bo hatina we. Gelek spas. Temaşevanên hêja, bi vî awayî em digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro. Heyanî mijareke dîtir li benda me bin. Bîmînin di nava xêr û xweşiyê de. Silav û rêz.